Û beheşt Xwedê Teala ya çêkirî bû başa pêxembera û etbaet pêxembera li wêrê mirin nîne, li wêrê nisaxî nîne, êcizî nîne, feqîrî nîne, dilnexweşî nîne, li jiyê 33 saliyê dê jît. Û beheşt Xwedê Teala wextê ebdî dibetê yê dibetê bi rehma xwe ne bi emela belê bi sebebê wî îmanê wî emelê salih ew ê ve ku mirov diket. Bica mirovê misilman vê divê gavê karê xwe biket da Xwedê Teala mirov bi rehma xwe bibete wêrê û li wêrê madem her û her dê mirov mînît vêt mirov beheştiş Destê xwe neket ji ber dinyaya ka weko zîka ji destê mirovî çît. Û bihayê dinyayê gelekî kêm e heke bête qiyaskirin li gel axiretê. Çunku pêxember bêjî sallallahu aleyhi ve sellem dinya bi nisbet axiretê wekî mirov ser lêva behrekê bît tu bila xwe di behrê pelînît ka çend kêm av dê mîn te pêve aha ew dinya jî hinde bi nisbet axiretê. Ve ca madem wisa ne em bisilman xwedanê îmanê vê karekê berdewam bikeyn bo çûna beheştê. Karê berdewam jî îman hebît û emelê salih hebît. Emelê salih jî ew e tiştê Xwedê gotî û pêxemberî gotî û mirovî îxlas tê de hebît.